Nivîsingeha Partiya Azadiya Kurd li bajarê Girkêlegê baskê Mistefa Oso tê şewtandin. Roja Şemiyê demjimêr duh û nîvê êvarî nivîsingeha Partiya Azadiya Kurd li Girkêlegê hat şewtandin, wekû daxuyaniya ku hatî dayîn ji aliyê bîroya siyasiya vê partiyê ku sê kes in nenas, êrûgirtî, agir pê ve xistin. Di encama vê şewatê de alavên nivîsingehê bi temamî hatin şewtandin û di derbarê vê şewatê de me hevdîtinek bi berêz Mihemed Seîd Omer endamê Bîroya Siyasî ya Partiya Azadiya Kurd li Girkêlegê û berpirsê vê nivîsingehê bi Kamîra Arik re axift û got. Ditefandin hîn jî agir lê dişuxilî. Çend zilam li vê dirê bûn ê li bendê nên sekinî bûn. Gotin ku wela me dê sê xort Sê sîpa devê wa pêçayî bû, xuya nedikirin kîne. Bi vê xwarê de baz dan û me dî dû ji mektebê çûye, em hatine me elmetî esayîşa kiriye û esayîşa îtfaî anîne û hatine vê dê. Li vê dirê esayîş li vê dê bûn û îtfaî li vê dê bû û teqrîben tefandina wê xilas kiribûn wextê ez gihame vê dê. Hinek cem we muttehem hinek hene. Kes cem me muttehem nîne û ev ne cara ewil e mektebê me wilo lê tên rastî. Wekû tê zanîn piraniya nivîsingeh û paregehên partiyên siyasî dikevê xidmeta miletê Kurd de. Lê wekû îro roj em dibînin ev ne cara yekemîn e ku tên şewtandin û pirsa me jî ew e, gelo ev şewtandina nivîsingeh û paregehên partiyên siyasî dikevê bercewendiyên kî de? Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkê Legê.